Meclisa Kombûna Jinên Zinûbiya di çarçoveya kampanyaya ku bi hevbendiya jinan em ê Sûriyeke demokrat, azad û nenavendî ava bikin, li Dêra Zorê civîneke girseyî li dar xist. Di civînê de rewşa siyasî ya Sûriyê hate nîqaşkirin. Meclisa Kombûna Jinan a Zenûbiya li Kantona Dêra Zorê di çarçoveya kampanya bi hevbendiya jinan em ê Sûriyeke azad, demokratîk û nenavendî ava bikin, civîneke girseyî li dar xist. Di civînê de şandeyek ji Herêma Bakur-Rojhilatê Sûriyê pêk tê ku tê de endama Desteya Serokatiya PYD'ê Foza Yûsif hebû. Foza Yûsif rewşa siyasî herêmê nirxand û destnîşan kir ku li herêmê rewşa girêka girêdayî dabeşkirina serwerî û berjewendiyan di nava hêzên navneteweyî de hene. المجالس المحلية يعطي صلاحيات للمحافظات وما يتم فرض كل شيء من المركز على الأطراف وعلى المحافظات. Foza Yûsif behsa peymanên aştî yên bi Îsraîlê re kir û diyar kir ku ew peymanên xwezayî yên aborî û siyasî ne û armanca wan têgihiştina civakî ya li ser mijarê hesas biguherin û destnîşan kir ku Dewletên herêmî yên wekî Îranê hewl didin ku beşdarî van guhertinan bibin. Foza Yûsif eşkere kir ku yek ji armancê sereke yên van gavan dûrketina ji şerekê berfireh li herêmê ye û destnîşan kir ku gelek hewl tê dayîn ku şerê Rûsya û Ukraynayê bê rawestandin. Derbarê binpêkirinên li hin herêmên Sûriyê de Foza Yûsif anî ziman ku ew ji ber nebûna demokrasiyê û mafên gelan bi taybetî jinan e. Foza Yûsif got, Demokrasî garantiya bingehîna parastina mafan e û mijara mafên jinan di her pêvajoyekê siyasî ya pêşerojê de wekî pêşîniyekê tê dîtin. Piştre kesên amade derbarê rewşa jinên Sûriyê û astengiyên rû bi rûyê wan tên nîqaşkirin. Girîngî ji bo rola pêşenka jinan di avakirina Sûriya nû de hate dayîn, bi taybetî piştî fedekariyên jinan di tevahî qadan de dane. Beşdaran got projeya Netewa Demokratîk bingeha avakirina pergala demokratîk a adilane ye.